Oh, Carlos Beg Predigus. Ez dikarim ji bo te çi bikim? Ez ji vir derbas dibûm min xwest ku Vega Beg re baxim ew li mal e. Ev ji bo ku li dewaran binêre çû çewlikê. Ev di rojek wiha germ de dixebite û kurê wî jî li vir radize. Tu rast dibêjî. Ez nizanim ka çi bi serê Diego hatiye. Ev berê zarokekî baş bû. Lê piştî ku ew ji bi dibistanê vegeriya, ew wiha bû merivekî teral. Hişyar be! Çire? Çi bû? Ez di ku me? Tu dizanî ka tu li ku yî kurik? Bavê te li ser kariyê dixebite, tu jî li vir bi ber tavê bi seyê xwe re radizî. Tu bi ku ve diçî Diego? Mirovan li benda te ne ku bi te re biaxivin, Carlos Beg jî. He? Ango tu êdî naxwazî ku Lolîta bi Diego re bizewicî? Wek ku dibêjin ev xortekî teral e. Ez naxwazim ku keça min bi zilamekî wisa beredayî re bizewce. Paşeroja malbata Vegayê de felaket be. Warisekî wan wek wî heye. Li tiştekî pir baş e ku Diego wisa teral e Carlos. Çi? Ji bo ku Diego terale kes pê qayîl nabe. Ji ber wê de hêsan be ku em Lolîta pê re bizewicînin. Dûrê wek ku em dixwazin di kontrola serweta wî bikeve destê me. Tu emîn î? Lê hin vega beg li jiyanê ye. Tu ji bo wî xem neke Carlos. Em ê bi hêsanî bikarin wî îqna bikin. Ji ber ku ew zaf bi kurê xwe vê girêdayî ye. Ê, belê rast dibêjî. Him ku wisa ye em demeka zûtir van bizewicînin baş dibe. Hûn di derbarê çi de diaxivin? Him, tiştekî taybet nîne. Ji re bêje canê min. Lolîta, kam ji min re bêje, tu ji bo Diego Vegayê çi difikirî? Diego ew yekî sar, teral û tirsonek e. Tirsonek? Ez wek te nafikirim. Gava ku zaribûyî vî alîkarî te dikir te jî zaroyên bêheva diparast. Ax bavo, ew heyamekî zehf berê bû. Piştî wê dibistanê ew bûye yekî bi problem. Keça min, ez herdem fikrî me ku ew wekî alîkarhez û durist e. Alîkarhez û durist? Hûn derbarê kê de diaxivin? Ah, ê baş e. Heke însanên li bajêr pê bihesin ku hûn di derbarê Diego de wisa difikirin, dê ew bi we bikenin. Lolîta! Dibe ku tu wisa nekî. Xema neke Carlos, wê bihêle hêviya min. Ê qenc be ku tu bi Vegayê re rû bi rû li ser vê zewacê biaxifî. Erê, em ê vê meseleyê hal bikin. Lolîtaya delal. Ji bo te nûçeyeke min ya nû heye. Min li unîversîteyê di turnuvaya eskirîmê di şampiyon de bi dest xist. Ez nizanim tu dilxweş bî û gava ku ez vegeriyam tu yê min pîroz bikî. Şampiyonatiya eskirîmê. Min jê bawer kiribû lê ew derewkar e. Diego ewqas ji min re name şandin. Di wan de tenê behsa xwe dikir. Wî tu car pirsa min nekir. Wî xwe difikirî. Hım? Ew ji bo çi hatine? Gabriel ji bo çi hatiye? Dayê, ji wan re nebêje ku ez li vir im. Baş e canê min. Çi? Dixwazî Lolîta bibînî? Belê, ji bo wê ez li vir im. Ez xemgîn im. Lolîta alhal ne li vir e, Gabriel Beg. Ne li vir e. Ev li ku ye? Ew niha. Ew hin wek saroya ne. Te dikeve diçe û ji me re nabêje. Wek sir vedişêre. Kerem bike qedexek şeraf vexwe. Spas xanim. Mîrza Carlos, ez ji bo wî xemgîn bûm. Ez ji bo teklîfiyek taybet hatibûm. Teklîf? Erê Mîrza Carlos, ez hatime vir ji bo ku bixwazim ku bi min re bizewice. Çi? Ev e, ji bo nîşaniyê gustîla min e. Ji kerema xwe re tu dikarî bidî keça xwe. Ez benî. Lê ev çi teklîfeka nişka we ye? Ji gava ku min vî dîtiye, wê dilê min ketiye. Min ev ji xwe re wek jin hilbijart û qerarê xwe da ku bi vê re bizewicim. Ez. Wisa dixuye ku bi kêfa te nebû. Tam ne wisa ye. Lê dibe ku ez bêjim ew ji xwe destgirtî ye. Çi? Bi kê re? Tu çi rewsa zeman bi teralî diborînî karekî nakî? Tu dizanî ku pir karê min heye ku bikim, tenê aniha tiştekî nakim. Heke însanan bizanibûna ku tu Zoro yî dê wan. Bernard, li ber însanên bi devê xwe bikaribe. Tu dizanî ku tu xwe wiha teral bidî nîşandan dê Lolîta ji te sar bibe. Divê tu hinek bixebitî. Belkî jî sar bûye. Ma ji te re xem e? Diego lê binêre ew tê. Merhaba Lolita. Oh, ji te re xem e. Hêcam te ket. Hey, mesele çi ye Lolita? Tu çira wî li ser hêz bûyî? Min şaşekî kiriye. Ji min re bêje. Tiştekî bêje Lolita. Na Diego, te tiştek nekiriye. Te tu car jî tiştekî nekiriye. Tu dizanî xelk ji te re çi dibêjin? Dibêjin ku teral, beradayî û bêkêr. Ax, gava ku ez bi te re dixuyêm û bi te re digerim ez şerm dikim Diego. Lolita, tu ji min re şerm dikî? Ne ev tenê jî. Diego, tu ji bo min çi hîs dikî? Oh, Sitî Lolîta çi rojekî xweş e ne wisa? Ji bo te jî rojekî xweş nîne Gabriel. Him. Ez dilxweş bûm min tu li vir dîtî Don Diego Vega. Pêşniyariyek min ji te re heye. Çi ye ew? Ev çûrekî pir tûj e. Don Diego Vega, ez ji bo duelê ji te re meydan dixwînim. Çi? Duelo? Şûrê hilîne û xwe amade bike. Ez ê ji bo çi bi te re şer bikim Gabriel? Ji bo zewaca bi Sitî Lolîta re. Zewaca bi min re? Erê Sitî Lolîta, ez çûma mala we, min tu xwestî, lê babê te got ku tu destgirtiya Don Diego Vega yî. Destgirtiya min? Lê dilê min bi te re ye, ez dest ji te bernadim. Li ser rîska jiyana xwe ez ji te re meydana duelloyê dixwînim. Şûrê hêjde Diego. Ev tewşîtî ye. Ji bo çi tewşî ye? Ku tu bi rastî jî Lolîta hez dikî, divê ku tu jiyana xwe bavêjî xeteriyê. Rast e, ji bo min şûrê xwe hilîne. Lolîta! Lolîta razî ye ku tu bi min re şer bikî. Lê heta niha min qet destê xwe neda şûran. Lê te ji min re nivîsîbû ku tu li zanîngehê bûyî şampiyonê şûrbaziyê. A, ev rind bû. Ka ez hunera te bibînim. Hadê, wekî wîna şûrê hilde were. Were vira! Çi kê derê were! Êy nikarim temaşe bikim. Diego, tu tirsonekekî. Ah Diego, qet dilêrî bi te re tune ye. Lê ez Lolîta. Te qet şerm nekir ku tu derewa bikî ne wisa? Aniha te fehm kir ku destkiriya te mafê xwe wenda kir. Divê ku tu dev ji vî berdî û li ser teklîfa min bifikirî û bi min re bizewicî. Bêheş nebe, ez ji leşkeran qet hez nakim. Di dinyayê de ez bi yekî wek te re nazewicim. Vê qet ji bîr neke. Te gotina min baş fêm kir? Lolîta! Hûn bi çi dikenin? Çi bi serê te dat Gabriel? Hiş be! Bisekine, tu nikarî biçî ciyekî. Ez dixwazim bêjim Lolîta û Diego dixwazin bizewicin. Ew ê bizewicin? Û tu dizanî ku ciwan bi çavayî li benda zewacê ne. Lê rewşa wan wisa nexuya ye. Ji xwe ez ji bo vê li vir im. Ez bawer im ku em amadeyî bikin dê ew bera bên. Mîrza Vega, Diego girtine avêtine hepsê, avêtine hepsê. Mafê min e. Min divê ez bizanim ka çi re li vir im. Tu li vir î Diego, lewra te ez kirime ciyê aptalan. Ev tenê qezayek bû tu dizanî. Hiş be! Heya dadgeh kirinê ev nikare tu kesî bibîne we fehm kir? Belê ez benî. Ev kî ye? Gumanbarekî agirberdarê. Him, agirberdar. Belê Ez ê li ezbenî. rewşa wî mêze bikim. Paşê ve hûn viya bînin ba min. Serseran ezbenî. Mal dişewite! Mal dişewite! Şewat heye! Ev ji bo çi wiha bû? Di tevlê de tu car agir tune bû. Ev qeza nebû Mîrze Carlos, ev agirberderî bû. Agirberderî? Şeva borî agirberderîkî ji hepsê reviyê. Tu dibêjî ku li derdorê agirberderîkî heye. Ji kerema xwe re vî zû bigirin. Dibe ku ew agirberde cihê din jî. Helbet em lê dixebitin ku vî bigirin, lê karên me pir in. Em zehf meşgûl in. Em lê dixebitin ku serhilderên yên wek Zoro bigirin. Vay na! Bêguman, ez ê bikarim hinek zemanê xwe bidim ji bo vî karê, merivê bigirim, lê dive ku Lolîta bi min re bizewce. Tu ji vî re çi dibêjî? Ez ê çawa bi wî re bizewicim? Hinek sakin be. Ew mirovekî baş û rêzdar e. Dê baş ji te xwîtî bike. Min ji te re got ku di dinê de kes nemîne jî ez bi wî re nazewicim. Ji kerema xwe re Lolîta, hinek jî malbata xwe bifikire. Na bavo, zilamekî ez jê hez nakim ez pê re nazewicim. Lo Lolîta! Oh cana min. Ez ê bi xwe biryara zewaca xwe bidim. Kes nikare zordariyê li min bike. Ah! Ah! Lolita! Diego! Ew çi ye ku tu ji min re bêjî Bernard? Lolita! Çi bi serê Lolita hatiye? Ay, tu yê çi ji min bikî? Ez naxwazim zerar bidim te, ez tenê dixwazim bi aramî bi te re biaxivim. Tiştekî bi te re biaxivim tune ye, bêle ser mala xwe. Na tu nikarî herî, min dest daniye ser vî xanî ji bo ku xwediyê vî baca xwe nedabû. Li vir tu kesê nikare bê hewara te, tu çiqas diqirî bi dilê xwe yî. Ez dizanim ku rikê te ji min tê, bila neyê. Tiştekî din jî bêjim ku agirberder li dor mala we diçin û tên. Heke tu pêşniyara min ya zewacê bipêjîrinî, dê tu kes agir bernede xaniyê wa. Ez ê malbata te biparêzim. Hemû ji bo min? Ez tiştekî fêm nakim. Heke tu razî bibî û bibî jîna min, tu tu kes nikaribe zerarê bide malbata te. Her tişt bi te re girêdayî ye Lolîta xweşik. Çi keçekî serhişk e. Ji vir derkeve bicehfe. Çi keçekî serhişk e. Ma tu yê çi bi wê bikî Gabriel? Heya ku ev fikra xwe bigorîne em ê li vir bihêlin. Bila bala we li ser be nehêlin bireve. Temam qumandar tu çawa dixwazî bila wisa be. Ew, ez derbarê vê meseleyê de tiştekî baş hîs dikim. Hey! Min ji te re gotibû ku van deran dûr bisekine. Ew keçik di xanî de ye. Ev qet te eleqedar neke. Ma qey te dibe ez wezîfa xwe bikim? Îşev jî bike. Haydê, haydê! Çûye. Carlos, Carlos te dît? Na, min ev peyda nekir. We peyda nekir? Na, me li ti derê peyda nekir birêz Carlos. Ax keça min. Duê ku em xirab nefikirin. Ya Xwedayê mezin, tu wê paş ve vegerinî. Bes êdî, neqencê neke, bihêle bila şev aramiya xwe bidomîne. De heydê! Te ji bîrî cana min. Ez zanim Gabriel karên nebaş bi te dide kirin. Ji min re bêje, Lolita li ku ye? Min bibexşîne, tenê tiştên ku ji min re bêjin dikim. A niha jî gotinê min bike û ji min re bêje ka Lolita li ku ye. Mirov dibêje qey karê sor e. Ev merivekî cesûr e. A niha jî divê ku ez Lolita rizgar bikim. Ev Zoro ye. Xwe li wir bide alî. Ez ji fermanan re îtaet dikim, li hember min Zoro jî ez ê şer bikim. Aniha, Lolîta berde û ji vir here. Wow, min di serî de dizaniye ku dê wiha bibe. Ah! Zoro! Gonzales, te wezîfeya xwe ya çêvnariya pêk anî? Erê, lê. Zaro! Binêre Gabriel, tu mirovekî derewker û tirsonekî. Tu zerar didî welatê xwe û uniforma ku tu werdigirî. Devê xwe bigire xaîn, ez ê anha cezaya te bidim. Ya! Ya! Zaro! Ya! Ya! Gabriel, divê ku tu li ser hîvê sond bixwî ku tu xwe biguherînî, baş e? Çi? Ez? Ez ji leşkeran qet hez nakim. Viento! Hop! Lolita! Zaro, li pey biherîn! Gabriel, hemû karên ku te kiriye min bihîstiye. Te bê pirsa min tiştek nelerî pêk aniye. Tu çawa dikarî keçekî birevînî? Tu pişta xwe didî artêşê û ji bo xwe bi xwe bi tehdît kar dikî. Te navê artêşê xwe xera kiriye. Ev ji bo me şermekî mezin e. Ez pir şerm dikim ez benî. Ev şerm ji bo me jî heye. Dê ev surgîniyê giravekî bibe ku vê sirrê ji kesê re nebêje. Ku bêje tu yê bê kuştin. Belê ez benî. Êdî tevlî vê keçikê nebe Gabriel. Ev fermana min e. Ez fehm dikim ez benî. Yadê, bavo! Oh, Lolita! Em mînetdar in spas Zoro beg. Erê, spas dikim Zoro. Spas! Ev kî ye gelo? Hey, ew. Hey, Diego! Ka were cem min. Spas dikim Don Carlos, ez minnetdar im ji bo ku te alîkariya kurê min kiriye wî ji hepsê derxistiye. Tiştek nîne, em jî qumandan Raymond û artêşê re spasdar in. Bi rastî jî ez pir spasdar im Mîrza Periados. Ez jî kêfxweş im ku tu azad î Diego. Min nedixwest te careke din jî di hepsê de bibînim. Dê min jî revina hepsê sûcdar bikirana. Diego! Belê ez benî. Tu çira bi qîza min a Lolîta re nazevicî? Lolîta! Ax yadê, xwezî ez bi Zoro re bizewiciyama. Na! Ha? Zoro yê her kesî ye keça min. Oh, Zoro! Oh. Ji bo çi na? Tu çi direvî, Diego? Ez tenê hinek wext dixwazim. Diego bi maf e, hevjewiya wî bi zemanê zêde heye. Raya min jî wisa ye.